Di heman çarçoveyê de rêxistina Sara ya tekoşîna li dijî tundiyê li ser jinan ya Efrîn û Şehbayê bi boneya 25ê Mijdarê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de tundî û binpêkirinên ku li dijî jinan pêk tên hatin şermezarkirin. Her wiha hate diyarkirin ku li Rojhilata Navîn jin bi adatên civakê têne kolenkirin û ji mafê xwe têne binpêkirin. Di beşekî din de rêxistinê eşkere kir ku li herêmên dagirkirî jin rastî tevahî cureyên binpêkirinan tên. Di dawiyê de rêxistina Sara ya Efrîn û Şehbayê got jin bi saya felsefeya Rêber Apo hatiye azadkirin. Rewşa jinê di civakê de bêpar bi. Jinê li 25 Mijdarê wek rojek alemî bî. Jinê xwe îspat kir li alemê re vê tundiyê arta qebîl nake lê ema keros şerba tundiyê û kerosê tundiyê li ser xwe çekir, li ser xwe qetan, dengê xwe gan dinyayê got ez heme, ez ê çi bikim û ez ê çi bim. Li ser xwe qebîl nekir em ji wê rojê li 25 Mijdarê şermezar dikin û nelet dikin lê em wek jin em dibê em ê hemî jina hemêz bikin. Em ê hemî jina bi rêxistin bikin, bi erk bikin, bi xwe bikin, zanibin xwe jin ji bo çi hatî dinyayê, heqê xwe çi ye, mafê xwe çi ye, ji ber wê îfada xwe bike, derheqê xwe de kanibe bersiva xwe bide, lê tundiyê qebûl neke, lê em di dawiyê de jî dîsa dibên em ê li kêlek hemî jina bin. Bi hezara canê xwe dan, şehîd ketin heta em hîro gihîştine vê rojê. Em dixyanî li ser jinê tundiyê dibînin. Ji bo vê rojê hiro em wek jin hemû jin em radibin li ser piya qadan. Em dijî tundiyê jin in. Em azadiya jinê dixwazin. Jin tundiyê de em dibên em ê li kêlekê biskinin, em ê wê jinê bi kêlek xwe ava bikin. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.